Robîn Reşvan pisporê pêwendiyên navdewletî li gel min e. Kek Robîn bi xêr hatî. Niha Ehmed Şera edî li New Yorkê li Amerîkayê piştî çend deqan îhtîmaleke mezin e axaftinekê pêşkêş bike. Çûna Şera ji bo New Yorkê û axaftina wî li wê derê wê bandoreke çawa li ser Rojavayê Kurdistanê û pêwendiyên Amerîka û Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike li gor nerîna te? Keke Dilbixwîn, silav ji te re û ji temaşevanên Rûdawê re. Mixabin bandorekî neyênî dike û ve bike jî ji ber ku di 15 Gulanê de bi hevdîtina li gel Serokê Amerîkayê Donald Trump şer'a bi navê din Colanî rewatiyekî mezin dest xistibû. Bi hatina wî ya New Yorkê, bi hatina navenda Neteweyên Yekbûyî û di axaftina di Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî ya heşteyan de ew êdî di qada navnetewî de jî, di qada navdewletî de jî rewabûnek, meşrûiyeteke mezin bi dest dixe û berê li Sûriyê Kurd wek pirek dihatin dîtin, pireke ku dikare wan bigihîne Amerîkayê. Aniha Şera rasterast bi Serokê Amerîka re dide distîne. Ana niha jî li Amerîkayê li New Yorkê û îhtimaleke mezin e ku di siberojê di demeke nêzîk de were Washingtonê jî paytexta dewleta Amerîka. New York pirtir paytexta Neteweyên Yekbûyî ye. Li ne dûr e ku were Washingtonê jî li wê derê peymanek girêdayî Îsraîlê jî îmza bike. Yanî pêşiya wî vedibe wekî serok dewletekê rewa meşrû Navê xwe li ser li nava rêzên serok dewletên cîhanê dide nivîsandin. Ew jî rola Kurdan wekî min gotî rola pir rola ku hêza serekî ya keleka dewletên cîhanê grûba Koma Rojava yanî cîhana Rojava sist dike û ji xwe jî em nîşaneyên vê yekê dibînin ku di axaftinên şer'a de çend rojên dawî de Behsa HSD tê kirin tevî ku nûçegihana we got HSD wek aktorek tê dîtin Sînan behs kir. Lê şera bi xwe jî gefan dide HSD dide Kurdan. Ew jî cihê hişyarî ye ku dibîne şera dibîne êdî destê wî xurttir e. Ez dikarim bêjim rojên dijwartir li benda Rojavaya Kurdistanê ye. Kurd çi bikin kek Robîn? Meselen te demeke dirêj e li Amerîkayê gelek kongresmenan nas dikî, gelek kesayetiyên siyasetmedarên Amerîkî nas dikî, yanî Kurdan dikaribû çi bikin û nekirin? Keke Dilbixwîn tu jî demekê berê li wir bûyî, te sîstema Amerîka derfet dît hinek ji nêzîk ve fehm bikira. Yanî sempatiyek mezin ji Kurdan re heye. Hem li nav kongresê hem nava Amerîkî bi xwe hem think tanka. Lê Kurd nikarin Ev sempatiyê hî bizivirînin qezencên dîplomatîk, qezencên siyasî, qezencên mayînde. Bîne bîra xwe. Çend meh berê senatorên Amerîkî yek du hevdu peyamên piştgiriyê didan ji bo Kurdan. Ew ew piştgirî heta niha jî heye. Mirov Mazlûm Ebdî û Ehmed Şera bîne ba hev anketek bike, rapirsiyek li Amerîka bike, sedê heftî heştî notî wê bêjin Mazlûm Ebdî. Heta niha jî kek Robîn, heta niha jî, heta niha jî ew sempatî û hezkirina ji Mazlûm Ebdî û Kurdên Rojavayê Kurdistanê re heta niha maye? Belê belê, bêguman heta niha jî heye. Lê çi ye, dema tu nepeyivî, dema tu doza xwe neynî pêş, dema tu dostên xwe, hevalên xwe, alîgirên xwe tim bi agahiyên nû, nû nekî, piştgirî nedî wan, tu lobî nekî, dîplomasî nekî, vê çaxa ew jî bedeng dimînin. Niha li Amerîka rewşekî taybet heye. Amerîka, Amerîkaya Donald Trump e, Serokê Amerîka Donald Trump e. Piştî me gava dînê got Gulanê, 15 Gulanê, hêzên ku Ahmed Şara anîn ser desthilatê, Min berê ji bername te de jê gotibû, yanî Îngil pir kes li Washingtona bawer dikin ew Îngiltere ye. Îngiltere naxwaze nexşê Rojhilata Navîn were guhartin. Îngiltere naxwaze bandora wê xurt be. Di salên dawî de Sûriye, Îngiltere li qada Sûriye vekişîbû, derve mabû. Amerîka, Îsraîl, HSD, Kurdên Sûriye, yanî wana siyaseta Sûriye dimeşand. Bîna bîra xwe di destpêkê de Dosyeya Sûrî destê Îngilîz de bû, destê CIA de bû. Yanî grûbeke din bû. Bi sedan hezaran çekdar perwerde kirin, çek dan. Ew hemî aliyê xwe guhertin, derbasî DAIŞ'ê bûn, çekê xwe firotin. Tene HSD wekî alternatîfekê qayîm xurt ma. Ji ber wê yekê jî dosya Sûrî ketibû bin Pentagonê. Pentagon jî vê çaxê karîbû Qasra Spî qane bikire. Demekî dirêj wisa dewam kir heta Gulana vê salê. Ji Gulanê vir dime vê demê heta niha êdî Trump siyasetekî nû dimeşîne. Ev siyaset jî li gor Îngiltere li gel Tirkiye, Qeter û Erebistana Siûdî dimeşe. Rola Kurdan jî roj bi roj roj bi roj lawaztir dibe. Kurd jî mixabin pêngavek ku hemleyên xwe ne nakin, çend meh in nakin. Ji ber wê yekê jî ew senatorên ku, ev pisporên ku piştgiriya Kurdan dikin, hez ji Kurdan dikin, heta niha bi eşkereyî pêşniyar amade kirine, ceza danîne, ketine rewşekê lawaztir. A niha şera girîngiya wê herî mezin ew e cezayên Qeyser, Sezar, bide rakirin. Niha gotûbêjên mezin hene ku ev ceza werin rakirin. Senatorên ku heta niha berdevkiya, pêşengiya mafê Kurdan dikirin, ew jî di rewşeke zehmet de ne ji ber ku Trump e. Naxwazin rûbirûyê Trump bin, naxwazin wêneyek wiha derkeve ku ew dijî Trump in. Her çi kes li Amerîka tiştek dike, wisa dixwaze nîşan bide ku li gor Trump dike. Bi Trump re nakeve nakokiyan, ne dijî Trump e. Yanî ji ber wê yekê Kurd ev sempatî hîn jî heye. Lê çi ye? Ji ber bi lawazbûna Kurdan, alîgira Kurdan jî lawaz dibin. Ji ber hemleya ku kesên ku dixwazin şer rabînin pêş, kesên ku dixwazin Sûriye bibe di bin kontrola mirovekî xurt bi em bêjin mistekî xurt wekî şer a, ew dixwazin ew xurt be. Plana wan heta niha dimeşe. Li hember wê jî Kurd hemleya xwe nakin, tedbîran nastînin, pêşiya xwe nabînin. Vê çaxê kesên ku piştgiriya Kurdan dike jî ew bedeng dimînin, ew lawaz dimînin, ew xwe didin aliyekî. Loma jî divê demekî zûtir lezûbezî Kurdên Sûriye tedbîrên xwe bistînin. Ya bi mehan em dibêjin li vir. Bi mehan em dibêjin ne tiştek rewşekî nû ye. Dem dijî Kurdên Sûriyê ye. Kurdistana Sûriyê di rewşekî dijwar de ye, xerabtir de ye. Divê yanî Kurd tedbîrên xwe bistînin. Çi ye tedbîr? Tedbîrên nava Sûriyê. Ev konferans li Hesekê hatibû derxistin, biryar hatibû derketin, kongreyeke netewî. Ev kongreyê bila kom bikin, bicivînin, bila dûrziya bînin. Dûrzî ketine hewleke mezintir li Amerîka. Dengê wan derdikeve, lobî dikin. Niha siyaseta Sûriye eniya dijî şer yani eniya derveyê şera li ser serê dûrziya dimeşe. Peşe dûrzî peşengî dikin ne Kurd. Ji ber wê yekê li nava Sûriyê dikarin konferanseke wiha darbixin ji cîhanê re bêjin. Emerî Îsraîlî kak kak Robî Îsraîlî lobiya sponseriya Drûziyan dikin li Amerîka yanî. Kî dikare sponseriya lobiya Kurdan bike li wir? Kurd, Kurd derfetên Kurdan diravî hene ne wekî berê ne. Kurd samana Sûriyê kontrol dikin, dewlemendiyê Sûriyê kontrol dikin ne wekî berê ye. Yanî Kurd mirov nikare bêje 10 sal 20 sal Kurdê wiha ne. Kurd derfetê wan hene û Îsraîl, Îsraîl ji Kurdan re jî gelek derve kiriye. Îsraîl ew hêz bû li Amerîka rastiyek wiha heye. Yanî di operasyona dawî ya Tirkiyê de hêza herî herî mezin ya pêşîgir Îsraîl bû. Îsraîl nehişt Tirkiye operasyonek li dar bixe. Îsraîl zexteke mezin, gewaştireke mezin li ser Amerîka danî. Heta niha jî Îsraîl dike. Lê Îsraîl, Îsraîlî bawer dikin hewlên wan, pengavên wan, bizavên wan ji aliyê Kurdan ve Be bersiv hatine hiştin, bi tere xwe nehatine textî. Yani eger Kurd kek kek Robîn, yani Kurd eşkere dostaniya xwe bi İsraîlê bînin ziman weke Druziyan alîkariyê ji İsraîlê bixwazin. Bi rastî we İsraîl piştgiriya Kurdan bike? Kurdistana Sûriyeyê ketiye İsraîl ketiye şerê man û nemanê. Piştî êrîşên cotmehê Îsraîl ne Îsraîla berê ye. Îsraîl bi hezekê pir pir mezin dixwaze hemî qudreta xwe nîşan bide ji ber ku Îsraîl dizane piştî Holocaust cara duyê ye ewqas bi xirabî bûye armanca êrîşekê. Ji ber wê yekê jî bera hember Îranê, hember Yemenê, hember Lubnanê, Hamasê, Hizbullah Îsraîl bi hezekê pir pir mezin lêdana Îsraîlî ya Doha ne tiştekî biçûk e. Îsraîl Katz bi xwe jî got, wezîrê wan berewanî bi xwe jî got, got ew survival, survival peyweke îngilîzî ye yanî şerê man û neman e, ye hero ye mero. Îsraîl di rewşeke wiha de ye. Ji ber wê yekê Îsraîl dixwaze Durzî xwedan statû bin. Îsraîl dixwaze Kurd xwedan statû bin. Îsraîl naxwaze Sûriye dewleteke navendî ya xurt be, kesekî wekî Colanî, wekî Şera bibe hemî hêz destê xwe de bicivîne. Yanî. Divê mirov vî tiştî fehm bike. Niha şera li New Yorkê ye. Şera bi nûnerên cihûyên Sûriyê civiya li New Yorkê. Û hefteyê pêşiya me îhtimaleke mezin Serok Trump şera û Netanyahu tîne dike mêwan de ku peymanek îmza bikin. Sûriye çend caran şandeyên fermî şandine Îsraîlê. Çima Sûriye normal pêwendî bike? Çima Misir dike? Çima Îmarat dike? Çima Urdun dike? Belê. Ji hemiyê girîngtir çima Sûriye dike? Kurd nakin. Tu bi xwe zanî li Îsraîlê civateke mezin ya Kurdan heye. Ew wezîr in, serok erkan in, kesên pispor in. Yanî çima Sûriye aktorekê mezin e? Sûriye cîrana Îsraîlê, Îsraîl cîrana Sûriye. Hêzekê pir mezin e. Yanî çima Kurd ji vê yekê ditirsin? Belê. Gelekî. Loma dema dibêjin pişt Durziyan Îsraîl heye, ew hem rast e hem ne rast e. Ji ber ku Îsraîl pişta Kurdan de jî di referanduma Herêma Kurdistanê de jî Îsraîl piştgiriyeke mezin dabû. Lê ji vê demê heta niha rewş pirtir pirtir hatiye guhartin. Belê. Êrişê heftê cotmehê çênebûbû, Îsraîl neketibû vê rewşê. Îsraîl li cihekî nasekine. Îsraîl dibêje Qetar aliyek e dijî min e. Ez ê lê din kî kî aliyê din hebin ez ê li wan xim. Belê. Çimku hebûna min di xeterê de ye û siyaseta Gelekî. Îsraîlê ji aliyê Trump jî te piştgirî kirin. Belê. Gelekî spas mala te ava Robîn Reşvan, pisporê pêwendiyên navdewletî. Bes ez dixwazim gotinek Ji li ser referanduma Washington. bêjim kek Dilbixwîn. Pir Referanduma kurt Kurdistanê. kak Robîn zemanê min nema pir kurt. Eger îro salvegera referandumê Kurdistanê ye, niha civata navnetewî ketiye rewşekî guncav ku doza kurdî jî were pêş. Ew referandum heşt sal berî peyvajo ne ne guncav bû, ne minasîb bû. A niha rewş hatiye guhartin. Divê Mesûd Barzanî, Serok Barzanî û kesên din doza referandumê, encamên referandumê derxînin pêş. Raya giştî ya cîhanî rê dide. Peyvajo hatiye guhartin, konjektur rê dide, nexşe tên guhartin. Ew gavekî erênî ye. Divê divê Kurd Vê yekê bidin gotûbêjkirin, tiştê ku ji Filistîniyan re rewa re, rewa ye, ji Kurdan re jî rewa ye, mafê Kurdan yê dewletbûnê, ew jî dixwazin bi rêka televîzyona we vê yekê jî bibînin. Zor zor spas. Robîn Reşvan ji Washington.